Ku ku di destpêkê de me got ji sala 1960 an de dest pê kir û bi serkeftinên mezin bi şampiyonên mezin heta îro dewam dike. Çîroka kê? Batman Petrolsporê. Îro me got em ê di derheqê di derbarê kar û barên Batman Petrolsporê de biaxivin, xebatek çawa dimeşandin, em bêjin sporvanên xwe çawa em bêjin digihêjînin çawa ew qas serkeftinên mezin bi dest dixin. Lewra ciwanên Batmanê roj bi roj hejmara wan jî zêdetir dibe di qadên em bêjin voleybolê de, atletîzmê de, avjeniyê de, kişikê de gelek branşên cûr bi cûr de ku kulûb jî ew bi xwe jî van branşên cûr bi cûr nava xwe de dihewîne. Em ê yek bi yek qala vê çîrokê bikin. Vêga mêvanê me jî niha li vê derê ne, me got şêwirmendê çapemeniya Batman Petrolsporê birêz Qutbettin Parlak hûn xêr hatin, serçawe re hatin. Belê em ê biaxivin. Em ê li ser vê yekê çawa dest pê kir Batman Petrolspor îro çi dike? Heta niha çend em bêjin sporvan tevlî tîma neteweyî kiriye em zanin ku hejmar zêde ye. Em ê yek bi yek qala van xebatan bikin. Ji alîkê din ve du keçikên delal û xweşik ji Batmanê ji xelqê Êlihê hatine ser çava hatine. Rojda Ozdemîr ku bi serkeftinên xwe em gelek bi saya we serbilind in. Em dibên ji herêma me, ji nav kurdê me ewqas du keçikên serkeftî derketine. Ê din jî gelek gelek heye em ê wek nav bi bîr bînin ji xwe. Niha Rojda Ozdemîr û Pinar Tutala Şêrîn hê 13 salî ye Pinar. Em ê qala vê yekê jî bikin çi serkeftinan bi dest xistiye û jî bi xêr hatin. Belê û antrenor, antrenorê me jî belê birêz Umît Kemal Pişkîn antrenorê sereke yê atletîzmê bi taybetî û jî bi xêr hatin ser çawa re hatin. Belê bernameya din me qala bi taybetî gulaşê kiribû. Sinan Sadaq li vê derê bû di madalyonên zêrîn hanîbû me got em bi saya wî serbilind in. Îca ev yek dewam dike. Serbilindiya me dewam dike. Îca atletîzm me got îro piranî ca min ser atletîzmê lewra Rojda û Pinar jî bi vî şeklî bi van serketinên mezin Navê xwe dan bihîstin. Em ji wan nava zêdetir bidin bihîstin. Bira ji bîr neke kes. Belê em dest pê bikin birêz Qutbettin Parlak. Pêşî me got çîrok ji sala 1960 an de dest pê kiriye. Pêşî em berê xwe bidin wê çîrokê. Win van sporvanên serkeftî ka wan çawa yanî derfetên çawa wan pêşkeşî wan dikin, çawa tên heta vê astê vê qonaxê. Em yek bi yek qala van îkram bikin. Ez dekranê di TRT Kurdî de Silavê xwe yê pir germ, bi dilekî şayî, bi dilekî germ ji milet, miletê Tirkiyeyê, miletê herêmê re dişiyênim. Û ev ev şeref, ev hisiyet îro vedaye qulûba me û me dawetî vê derê kiriye heta vê derê mala wa va Xwedê ji we razî bê. Berî ku em dihatine Enqerê em biçekî kelecanek me re hebû, kelecaneke germ. Çima? Me digot em wêne TRT Kurdî, em vê neqlê em hatin. Dilê me biçekî sar bû. Dilê me biçekî sar bû. Em jî însan in, wijdanê me jî heye, qelbê me jî heye. Teqêniyeke mezin li Enqerayê çêbû. 37 însanê me rehmet kirin. Rehma Xwedê li wa bê, ciyê wa cinet bê. Ê birîndar jî Xwedê şîfayê bidê wana kê. Do jî sersala Çanaqale bû. Di Çanaqale de Bavê me, kalkê me, tirk, kurmanc, laz, timam bi yekîtî li qarişî dijmin tekoşîna xwe dan ev welat ayîne vê derê. Erebî tu bi xatirê xwe mezinaya xwe kê Xwedê hizûrekê û bextekî û silhekê bixê nava vî miletî em tev gune ne û Xwedê welatê me welatekî pir xweş e. Di dinyayê de dinyayê tevî çavê xwe berdaye me bona me ber dê hev ji bo Xwedê pêxember heya me teva şevdî bê. Xwedê şîfayê bidê teva. Xwedê wan bi rehm û kerema xwe şad bike ku ji Qamişloyê destpêkê de me xwend çi xweş şandibû ji binxetê ji Qamişloyê welatiyekî me got serxetê ez li wê derê geriyam wek bihûştêkî ye. Wek bira bi hev re bijîn, bi hev re wan axan bira wek bi kêfxweşî, bi dilgeşî, bi dilxweş wan deran bi hev dû re bijîn. Belê bi van hêviyan me dest bi sohbeta xwe kir. Îca derbasî kar û barên Petrolsporê bibin. Hevala canan em te bi teybet em te û TRT Kurdî her heftî roja sebt û lehdê em li mala xwe em televizyona xwe vedikin em ê vêga em ê dibê çirîska TRT Kurdî em ê seyr bikin ka dinyayê çi heye çi tine têne ziman. Petrolspor sala 1960 ve heye hebûna xwe dewam dike. Petrolspor. Dê 12 branşa de îro çalışmê xwe dewam dike. Dozdeh branş. Dewam dike. Îro tê de futbol heye, voleybol heye, atletîzm, masa tenîsê, tenîs, gulaş, sobayî, tu çi bixwaze tê de heye. Ev jî Türkiye Petrolleri bi sera serê Xwedê Pêxember bi sera Türkiye Petrolleri ye. Em vê gal vê dirê ne ema li pişt me li pişt me ordiyek heye, sporcî sporvan ordisî heye, yonetîciyê me hene, başqanê me hene. Em vê dirê em jî hatine tên ne ziman vê nakê. Di vanakê de di vanakê de her yekê wilo hîkayeke wanakê meselê wanakê hene. Tev zarokê dora Batmanê Pêşî li mekteba, piştre li mehela, li gunda, li her cî mamostê me li wanakê didine hev. Va sporciya din hev li wanakê dimeyzênin. Yanî pêşî dişopînin, ê jê hatî. Dişopînin, ê baş wanakê têne têsê me. Têsê me îro têsê me îro di herêmê de yek e. Yek e yanî. Ji aliyê Xwedê Pêxember ve şirket zehf tiştê baş kiriye li herêmê. Hinga ku îmkan tê desta zarokê herêmê karin çi bikin. Zarokê herêmê dibine dinya şampiyonî, dibine Tirkiye şampiyonî, dibine bölge şampiyonî. Ev jî gerek em îmkanê bidine wa, qewetê bidine wa, piştgiriyê bidine wan akê. Ev jî îsal. Yek ji wan jî li vê derê ne ji xwe. Yek ji wan akê vêga du heb li vir in ama 1200 heb li Batmanê ne. 1200 heb li Batmanê ne. Ev ne akê model olarak hatin. Rojda keça me dibe ya manevî olarak. Keça Cumhurbaşkanî, Başbakanî, başariyê wê nake ne wê nake dawet dikin. Pinar hakeza ew jî li mehela Petrolkentê ye. Li dor û dorê Batmanê tên, ew nake jî başariyê wê nake yêne derzê wê jî ka bipirsin bê derzê te çi ne em dibê kî qulûb olarak em dibê pêşî ders piştre ehlaq piştre piştre spor em dibêjin û eynî weke zarokê xwe em tev li wan li wanakê dimeyzênin ne ez tenê me li wê dirê em desteka mezin jî gelemper gelemperê Tirkiye petrollerî birêz Besîm Şişman û Serokwezîrê Qulûbê Gökhan Akın û Yönetim Qurula me ê gor qulûbê dişixulin. Ê got qulûbê dişixulin, ê got nan çê dikin, ê got bi serwîsa wa tênin, ê dirazin, ê paqijiya wa re dikin. Teb ji bo va zaroka şev û bi ro tiştê cesê wa nake tê dikin. Gerek îro di heremê de ciyê wilo bêtir zehf bin. Ancak em zarokê xwe wilo qezenc bikin. Rast e. Vêga me got çîrok cam çîroka Batman Petrol Sporê heta ji destê me tê em ê qala vê yekê bikin. Îja çîrokên yek bi yek keçên serkeftî ku niha li vê derê me keçên me yên şêrîn û delal bi Rojda Ozdemîr em dest pê bikin. Rojda futbol heye, voleybol heye. Me bihîst ez şaş mam. Min got qey tenê atletîzm e. Cûr bi cûr di branşên cûr bi cûr de serkeftî ye û carekê din me deng jî xweş e. Ew ya ji wek surprîz paşê ne se roj de. Qet nekene paşê em dixwazin ne se. Stranek xweş divên yani me bihîst beriya ku tu werî gotin dengê roj da wisa bi şewate xweş em got ji xwe li herêma me dengê me tev bi şewate. Jiyan ji ber ku serabûne tev em bêjin seranser tev ji ber ku şewate êş e jan e dengê gelê herêmê jî dengê însanê me jî wisa bi şewate em ê ji dengê roj da jî stranek bîstek din bibîsin. Îca em berê xwe bidin mijara xwe ya sereke yanî spor yanî werzîş. Me got gelek branşên cûr bi cûr de tu serkeftî û herî dawî tu bû keça manewî ya Serokwezîr Ahmet Davutoglû jî. Em wê çîrokê jî ji te bibîsin. Lê belê em berê xwe bidin destpêkê. Tu ji kê de re Batmanê yê çawa em bêjim Batman Petrosporê te kifş kir. Çawa dest pê kir çîroka te? Vêga navê min Rojda ye. Pişt navê min Özdemir e. Ez ji Batmanê me, ji Çamlıca Malesê. Heşt salên min ez sporê dikim, atletîzm. Tabî li ber vê futbol heye, voleybol heye, dereceyê min ji masa tenîsê Batman birincî lîga min heye. Henî tekvando heye. Atletîzm vê de. Her tişt heye. Her tişt heye. Weke ku min got heşt salên min ez baz didim. Pêşî li oqilê mektebê beden dersiya me hebû. Li vir hocayekî me hebû. Ez surekî lê zibaz dam, ez qurka re diketime yarişê. Surekî min li pêşiya qurka dixist. Ji ber wê wî ji rokê li Batmanê yariş çêbû, Gençlik Spor yarişê. Batman ê oqila re tev ketine yarişê. Ez jî ketime, di wir de bûme birîncî. Ja ji ber wê Gençlik Spor Îl Müdürü de hocayekî me Celal Hoca hebû. Ew hat destê min girt. Got were îşte taximê me em ê destekê bine te filan. Ez du sala li wir jî mam, min antrenman kir. Sora piştî ku min başarî kir ez çûme Güneydoğuyê Osmaniye, Hatay ez çûme wa dira me li wir jî derece kir Petrol Spor Kulübü Ümit Kemal Pişkîn hocayê me. Ew hate destê me girt. Tabî li wir îmkan zehf zehftir bû. Hanî wilo eşortmanê me be, ayaqabiyê me be, her tişt îmkan, xwarina me be, erebê em antrenmanê çûn pê hatine antrenmanê çûne malê. Yanî beriya kulûbê em bêjin silav ji wan mamosteyan re, spas ji wan mamosteyan re ku. Genel Müdüriyê me Besîm Şişman û Bölge Müdüriyê me Gökhan Akın û xocayê me Ümit Hoca Xwedê ji we tewa razî be zehf destek ji me re kirin. Gelek baş e. Rojda te jî got ez kurkên dibistanê têk dibim, ez ê dê hemû Tirkiyeyê têk bibim. Eynî wê, eynî Bira bi tenê kurkên dibistanê sînordar nîn be. Te baş kiriye te wê sînorê te têk biriye, sînorê jî têk biriye û tu bi vî şeklî bûyî şampiyonê Tirkiyeyê. Piştî ji xwe ku ez bûme derece min kir, min hedefeke xwe kir. Min got zê me Tirkiye şampiyonê, piştî wê zê me millî, piştî wê înşallah Xwedê bide yanî dinya şampiyonasî. Înşallah. Vêga a Tirkiyeyê me şikand rekorê. Neyse. A dinê paşê çi bû? Tê kevî tîma netewî? Dinya şampiyonî. Ha paşê şampiyoniya dinyayê. Olîmpiyat nêzik in ya havîn olîmpiyatên havînê 2016 ya. Xwe çêbe înşallah wî jê çêbe. A dinyayê kengê ye? Şampiyonê dinyayê. Vêga ji xwe pêşiya me hê jî Tirkiye şampiyonesê heye, hê yarişina me di jî hene. Piştî wê ji xwe baraj heye, baraj yarişê. Got em wê jî geçmiş bikin înşallah em ê cemê herin. Wê bendavê derbas bikin. Kam bilênca Pinar kîjan bendava derbas kiriye, kîjan baraja derbas kiriye? Pinar, Pinar çiqas şêrîn e oy Xweda. Pinar tu ji kira Batmanê yî, çîroka te çawa dest pê kir? Navê min Pinar, paş navê min Tutal e. Ez ji Batmanê me navendawê. Li oqlê seçme dikirin boy qoşiyê. Ez jî ketime nava de. Min ji nava derxistin, min şandine Petrosporê. Çend sal bû wê demê Pinar? Ez. Diçû qaçî? Diçû çend? Pola çenda? Pola pênca. Pola pênca. Min şand. Baş baz diday? Hê? Tu baş baz diday? E. Çawa? Te jî kurka têk dibir? E. Ez hem. Eyb ji wan kurka re rebena. Ez hem baz didam, hanî filîmekî Şeban hebû, Postacı Yürüyüşü. Te wiya dikir? E. Ebûm Türkiye şampiyonû dîcara. Li Balıkê Siray Balıkê. Li Balıkê Sirê li ay Balıkê te di serkeftina bi dest xist. Postacı ka wiya qala wiya bike tu çawa dikî? Ji bo vê yekê çawa dixebitî? Çawa ye taybetmendiya wê çi ye ji bazdanên din? Ew di wir de yek nikarê bazdê, yek nikarê piyê xwe bişkênê yanî bilo dîza xwe qirmîş bike. Yek wa bike yek dîskalîfiyet bê. Yek ji yarişê derdikevê. Ew yanî Kemal Sunal rehma Xwedê lê be ji xwe lîstikvanekî jêhatî bû. Em dîsa bêjin Xwedê wê bi rehm û kerema xwe şad bike. Çixa me da kenandin fîlma wî ji fîlma wî dema ku me qal kir ew jî wisa baz dida. Demekî çixa dijwar bûye. Dema me temaşe dikir em dikeniyan her her em dikeniyan me digot ew çawa baz dide. Demek wisa usûlek heye, qaydeyek jê re heye, rê û rêbazek heye. Li gor wê yekê hûn tu wisa baz didî. Ê baş e. Di dema ku derbasî qulûbê bûy em ê qala wê yekê jî bikin. Ji bîr neke Pinar. Em ê qala dîsa tu hê zarokî perwerdeyê tu çawa jiyana xwe ya perwerdeyê didomînî? Li malê Pinar çawa ye gelo? Malbata Pinar ji bo vê yekê dibêje çi? A Rojda her wiha dibêje çi? Em ê qala van yekan jî bikin. Îca em ê berê xwe bidin antrenerê sereke yê branşa atletîzmê. Dema em qala serkeftinê wisa dikin li pişt van yekan Kulûb jî heye, antrenor jî heye, bi wan re ew jî dixebitin. Wek adeta yanî dibêjin spor ji xwe rihê sporê ev e. Yanî nabêje tenê ez, divê em yanî wek ekîbekî ye. Antrenor jî bi vî şeklî dixebitin, hewl didin da ku yê ê herî baş ji nav me derkeve û bi vî şeklî xebatek mezin didin. Birêz Umîd Kemal Pişkin. Em qal bikin hûn çawa xwe amade dikin ji bo pêşbirkan vêga Rojda got ji bo em bêjin a cîhanê jî. Wan madalyoyan jî em bi dest bixin, em têdikoşin. Pişt vê yekê xebatek çawa ye? Pişt van em tenê encamê, skorê dibînin. Pişt vê yekê hûn xebatek çawa dikin? Ser çawa? Ez navê min Umîd Kemal, navê min pişt navê min Umîd Kemal Pişkîn e. Em di TRT Kurdiyê spas dikim. Batman Petrol jî atlîstin teqimê antrenorê jî bi. Xebatên me her roj di dewam dikin. Rojê em du antreman, günde du antreman dikim. Zaf çalışmış dikim. Öğrenci jî heye, zaf heye. Okul jî, okul elemleri jî heye. Okul elemleri yapıyoruz arada. Burada seçtiğimiz öğrencileri Petrospor kulübüne getiriyoruz. Antrenörê me derbasî Tirkî bû. Roj dewsa dikin Pınar. Ji nişke ve derbasî zimanekî din dibe dema xebatan de Eyvallah. Antrenörê Neyse em Kurdî dikarin biaxivin? Piştî zaf ne ama piçik zanim. Em dixwazin zaf başarılı bû. Büyük başarılar bû. Bi Tirkî devam kir Tirkî. Ez ê wergerînim. Mamoste be çawa tu xwe rehet hîs bikî helbet yanî zimên bêje ez li pişt vê yekê ez jî hatîme ez karê xwe de jî hatîme lê belê zimên dibe ku ez karê xwe bi vî şeklî dikarim baş îfade bikim. Kerem ke. Evet. Şimdi 1961 yılında kurulan Batman Petrospor Kulübü'nün daha üst seviyelere yükseltilmesi için yaklaşık 5 sene önce kulüp bir çalışma yaptı. Bu çalışma içerisinde biz de yer aldık. Yer alırken planlamamızı sadece sporcuların sportif başarıları yanında eğitim ve ahlaki yönde gelişmeleri açısından Beden Eğitimi Fakültesi, YÖK, Milli Eğitim Bakanlığı ve birçok dalla beraber bunları planlı bir şekilde yaptık. Bunların meyvelerini 4 senedir almaktayız. Bu çerçevede gerek Spor Bakanlığımız, gerek Milli Eğitim Bakanlığımız, Gençlik ve Spor Bakanlığımız, TPO Genel Müdürümüz özellikle Besim Şişman Bey'in büyük katkıları var burada. Kulüp Başkanımız Gökhan Akın'ın, yönetim kurulu üyelerinin ve özellikle de sporcuların kendilerini ifade edebilecek bir ortam buldular. Yani Petrospor sadece sportif başarının olduğu bir ortam değil, bir aile. Yani bu ailenin içerisinde başarının gelmesi bu çocukların özgüveninin en üst seviyeye yükselmesine netice veriyor. Biz vesileyiz, biz geçeceğiz, biz bir abilik yapıyoruz burada kendilerine. Ama önemli olan onların vatana, millete yararlı evlat olmaları. Bütün amaç bu. Yani sportif başarıların yanında nasıl daha iyi imkan sağlanabilir ve bu çocuklar topluma nasıl daha iyi kazandırabilir? Bütün amacımız bu. Çocuklar başarılı, biz sadece aracıyız. Günde çift antrenmanla köylerden bucaklara, şehir merkezinden en ücra köşeye kadar sporcuları arayıp tarayıp bulup kulübümüze kazandırıyoruz. Yani wek kulübûn yek bi yek li bajaran ku wek şêwirmendî çapemeniyê yê Batman Petrospor jî got yek bi yek hûn dikarin yê jê hatê kî ye gelo em kijan dikarin kifş bikin em tevlî vê yekê bikin yani hem bira feydeya wê bigihîje bajêr hem bigihîje dema ku em biçûk biçûk werin ber bi mezin ve bigihîje xwe pêşî di serî de bigihîje bi taybetî mesela rojda serkeftinek mezin xist bi dest xist ew pêşî ew bigihîje wê paşê malbata wê paşê bajarê wê paşê hemû welat ev yek muhîm e û ji wê kulüp digerin ji sala 1960 ve hûn alîkariyê jî didin wan antrenör wiha kar kir. Dema em bêjin li tesîsên TPAO'yê di branşên cûr bi cûr de bi hezaran sporvanan û dibînin wisa têdikoşin çawa hûn çi hîs dikin? Ji alîkî din de ji bo em bêjin hûn tenduristiya wan biparêzin yan jî ji bo derfetan hûn pêşkêşî wan bikin yan jî alîkariyê bidin wan xebatên çi hûn dikin wek kulûb? Kulûb olarak xebatiyê me alê tenduristiyê ve ji bo çûn û hatina wan ake, ji bo nanê wan ake heta dibe bi tirkî dibe psîkolojîk. Em ji bo hişê wan ake werê serê wan ake em tev toplantiya wan re dikin, bi wan re xeber didin. Eynî weke zarokê xwe em heneka dikin carna yanî em bûne em bûne weke malbatek malbateke mezin in. Mezin in. Îro ev hevalê me hatine vê dev zarokê me ne ev tenê ne. Li pişt me weke qaskiyê dî jî anî qalê hezar heb însan heye li wê derê. Heftiya dî berî 15 roja di judoyê de di Tirkiyeyê de sporvanê me Recep Çiftçî bû Tirkiye şampiyonî. Vêga jî li Eryema li Anqereyê li Enqere di milî taxim kampê de ye. Û dîsa jî berî 20 roja Doğan Qara gulaşvanê me Yıldızade bû Tirkiye şampiyonî. Gelek baş. Bû Tirkiye şampiyonê. Em wan pîroz dikin. Em wanakê pîroz dikin. Emekê wanakê waw xoceyê wanakê mamostê wanakê. Ev tev wilo weke parçe parçe hêdî bi hevdî vedibin. Yanî ev nake wilo bi ber xwe ve çê nabin. Ew zarok Hinga wa aşortmana li xwe dikin ji meheleyê tên wa aşortmana li xwe dikin wa sola trengê xwe hinga na em dixwin wilo tine em hêzekê distênin hêzekê distênin ji alîkî ve însan gê însan gêm xemgîn dibin gê kêfa me tê zarokê me heremê zaf gunne ne zaf gunne ne gerek pêşî dewlet beledî û miletê wê derê û sivîl toplum örgütü her kes destê xwe Bixê bin wana ke kes balîkî ve bikişênê va zaroka bibê xwedî. Îro tu dibînê zarok êr çixareyê dixê, êr tiştê nexweş dikê. Îro emrê çixareyê hatiye 11 12 sala. Yanî îro zarokê heremê her ro tiştek tê serê wana ke em dibînin rebena. Yanî belo mebê. Xwedê nîne serê kesekî hinga îmkan bidê zarokê zarokekê. Berî got me dibişêne mektebê ûriyê wî têr ke ew ê bişixulê. Xwedê tu wirî têr nekî, birçî re beno çawa bişixule? Heta şefeqê tê baz dê navayê birçiyê çi bikî? Hinga wirî nake têr bikê, ew nake ê ê ê serkeftina wî nake û werê. Îro razaniyê me zehf in. Li Batmanê razaniyê me zehf in. Qaskê dî ew diyarê Kurdî TV jî derket TSM resmê wan nake jî derketin. Ew nake jî gerek girîng in. Gerek girîng in. Rast e wala gelê me em bibêjin ciwanên me jî tev jîr in, zîrek in, zana ne û jêhatî ne jî. Vê derfet pêwist e. Yanî em dest bidin wan alîkariyê bidin. Yên bi vî şeklî jî wek kulûb ku hûn alîkariyê didin wan. Çiqa hejmar zêde be ew qas ew ê baştir bibe. Em dixwazin ev ê ku li Enqereyê ser qoltixa dirûnin Çawa genel midûrê me gelempêrê me Besîm Şîşman, bölge midûriyê me Qulûb Başqanê me Gökhan Akın û yonetîciyê me ji bo êva zaroka destê xwe dixine bin kevir, gerek êva dira jî bê ya ka bel Batmanê ev çi bûye ka em herin mezin ev çi têstin ev qero dibê bû ev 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 wî nake bi ser xist ev bû şampiyon ev bû şampiyon ev nake mesela va çi ye? Yanî ne dinya ne TRT Kurdî be jî kes vanakê nayêne ziman, nayêne diyar e. Îro bi xêra we mesela îro Tirkiyeyê û dinyayê va zaroka nas kir. Bi Batmanê va tişt kîlo ye, li Êhlê tişt kîlo ye. Daîma memleketê me, herêma me bi tiştê nexweş tê diyar. Mixabin. Yanî mixabin yanî em. Em aliyê din jî nîşan bidin. Ya tabii. Yanî armanca me jî ev e. Weka do em welatiyekî me jî ew jî ji xwe bi zimanekî xweş xwestiye bi vî şeklî bibêje. Dibe yan kesên ku zêdetir gel giringiyê dide wan yan jî yên qulîbê di nav vê de xwezî we wan ozan bû ji miştira min got xwezî we wan kirina mêvan. Yanî bi vî şeklî divê meriv nerere meriv bi şeklekî çawa? Ha ev e. Yanî giringî çawa? Yanî wek meqam em ê giringiyê ev e muhîm. Na ê muhîm çi ye? Ciwanên ku serkeftinê wisa mezin bi dest dixin çawa tên wê derê? Ew çîroka wan çawa ye? Yên ku li pişt wan bi hêviyek mezin li benda alîkariyê ne, ew jî dixwazin wek Rojda û Pinar dengê xwe bidin bihîstin, em divê deng bidin wan. Kes bi nava mala kesî nizanê. Însanekî ku bi nava mala xelkê nizanibe gerek neyêne ziman. Yoruma nekê. Îro mesela hûn hûn vê TRT Kurdî de hûn hûn gelek bernameyê xwe çê dikin her şeveq û êvarê em qumanda xwe em Kurdî TV ve dikin. Em kêf em çawa kêfxweş dibin ego kêfa nekene kêfa we jî nexweş e yanî. Yanî mutleqa dixwazin hinga tiştekî xweş çê bê û li darikekî bixine navê. Em em pişt xwe jî namêzînin, em li pêşiya xwe dimêzînin. Îro hedefa me ya qulûba me ye em me gotiye hedefa me gerek em va zarokê Batmanê tiştê cesê me were manakê bikin. Îro di Batmanê de Petrol Spor Qulûbê Petrol Spor Qulûbê Îro 30 heb zarokê me di tîmê netewî de ye. 30 heb e. 30 heb tîmê netewî de ye. Gelek baş e. Û 17 heb. Divê em xwedî li wan derkevin armanca me jî. Ji mehela 19 Mayîzê ji Qarşiyeqa ji Praxa derkeve tîmê netewî. Ji mehela Koçera derkeve tîmê netewî. Îro 17 hebê me 17 heb zarokê me îro çûne li Tirkiyeyê û Batmanê çûne li heremê çûne unîversîteyê. Ev ji wan re dibêjin ya bi tirkî dibe milîlik bursu yanî perê milîlê. Zarokê ku bûne milî heta çar sala ku mektebê unîversîteyê xelas bikin. Dewlet 1300 baxnotî dê wana kê. Dibe ji we re milîlik bursê we ne. Bînakê zarok bî milîlik bursî wa pera jî gêçima aîla xwe dikin. Kiriya diya xwe didin ya bavê xwe didin ew ji wan re dibe wek rehnikekê. Rehnikekê. Em va îşê baş dikin. Yanî em li em li pişta xwe li xêr û dêr û meyzên em nikarin tişekî bikin. Belê baş e. Heydî dîsan bi rojda dewam bikin. Rojda em dîsa berê xwe bidin ca wan pêş bikin wê kelecana mezin. Te çawa dema em bêjin çend heb çend kesan re têkoşiya yanî çend kes hebûn kesên ku wek te formên yên cûr bi cûr xwe kiribûn û di wê pêşbirkê de di wê yarişê de cih girtin. Te çawa hîs kir dema ku gotin navê te bi dengekî mezin gotin Rojda Özdemir bûye yekemîn. Em qala wana jî bikin qala ku di wêneyê de Engîn jî bîstekîn bira bîne ser ekranê wek keça manevî ya Serokwezîr Ahmet Davutoğlu ji te pê re wêne jî kişandiye. Em ê qala wê yekê jî bikin. Vêga ji xwe Tirkiye şampiyonası berî ku ez herim me dîsa yariş çêbû di Güneydoğuyê. Em ji xwe di wir de bûne birincî piştî wê Tirkiye şampiyonası hebû. Berî ku ji xwe ku navê bêjin însan zehf pê keyfxweş dibe. Anî ez ê çawa heme wir ez ê çawa baz dim. Ez sürekli ez hem xwe düşünmüş dikim hem jî desteka ku dane min qulîba wê wê emekê tevî düşünmüş dikim û ez berî wê dertême sahayê. Ve xwe berpirsyar dibînî ne qas alîm kirine ez dixwazim wan kenî. Heta vek me zaf heyecanlî bûm. Malbat ke derê bû? Malbat em qala malbata te jî bikin, dê û bavê te, ew ça xwişk û birayê te yan jî em bibêjin ew çi dikirin vê demê de? Ji te dûr bûn ne wisa demekî dirêj? Xemgîn bûn ez bawer im. Tabî sürekli ew jî zaf pê kêfxweş bûn. Hanî mesela ew bin malbata me tev pê kêfxweş bûn. Ew desteka diya min bavê min ji min re her tişt e. Ji xwe destek ez bi xêra destekan hatime virê. Çiqa muhîm e ne wisa yan dê bav me re bizanibe li pişt me ne dibêjin em ba te ne heta talî heta dawiyê em ba te ne çiqa ew desteka herî muhîm e ji xwe. Desteka diya min bavê min zehf e ji min re. Ji xwe ji ber wê zilo zehf guvena min zehf e ji min re. Hanî ev derecê jî min dilo ji bo wilo kir ji xwe. Weke ku min got, berê ku ez derime yarişê jî ez zehf heyecanlî bûm. Ema tevî her tişt hate ber çavê min. Em meka gon da şeveqê saet 5 ra dibûm çima antrenmanê li Mîtoca bi me re ser serê me. Ev ew em meka gon me wekî kirim tev ber çavê xwe anî ber çavê xwe û ez ketim yarişê. Hêzek da te. A. Ez ji wir de ji xwe bûme birincî. Ji xwe pêşî min yariş kir. Tevî mesele di wir de serî heye. Mesela seriyê pêşî ê di du ê siwê ez ya siya de bûm. Ê ku berîn bazdan jebûn ê ku piştî min bazdan jebûn. Sonuca wê derece ew û derece wê nemdiye. Sonuç tev ku yariş tev xelas bû piştî di wir de ku Rojda Özdemir bûye birincî dereceya min serî vê kir. Ez ez giriyam. Kêfa min zaf hat. Te hestê xwe wisa nîşan da. Erê. Yanî wê deqê zaf tişkî xweş e. Wê keda ewqas min demekî dirêj dema ku nav tê xwendin yanî ji bo sporvanan ez bawer im ji bo hemû kesan dema ku encam wiha Eger derkeve holê hêstan bi vî şekilî encax tê wisa parve Tirkiye şampiyonasî ew tişkî ne qolay ye. Ez zehf min emek dît. Ez zehf ez birçî jî mam. Kam qala wana bikin bêje bêje. Çawa birçî man. Vêga min zehf eziyet jî dît. Rojê pêşî ku hê berî ku ez başlemiştî sporê bikim hevesa min zehf hebû ji xwe. Hanî berî ev rojê sala pêşî di dûa. Şikalan tune bû, ayaqabiya min tune bû. Hanî min zehf eziyet dît. Tavê piştî ku ez hatim Petrosporê min ev tiştî ku zehf Yanî beriya kulûbê wisa bû ne wisa? Berî ku hê zorim Petrosporê yanî ev ew ku me zehf dît ev rezîlî ku me zehf dît. Kinamşkekê qudbetê me gotina ê ka rojda bi çi bûye bê pêla bûye lê beriya kulûbê wisa Piştî ku ez hatime kulûbê ez dibêjim ya piştî ku ez hatime kulûbê başariya min zehftir çêbû çunkî çima hem desteka wan hem her tiştî manevî her tiştî de yanî zehf dest ji me derketin. Kekê Qudbetîn got ya em bi hev dûra dikenin em sohbetan dikin vêga madî aliyek yanê ya manevî pir girîng e hem madî hem manevî dema dibin yek Madî jî Roj Özdemir gora qeweta qulûbê madî jî îmkan dike zaroka teva. Yanî çawa baran tê wilo peşk xwe dikevin ya peşk teva ketine. Peşk ket teva ketine bi qanûnê bi yasayê bi gora teva peşk teva peşk teva ketine. Gelek xweş e. Wê peşkê jî. Xwe piştî ku ez bûme Tirkiye şampiyonî jî li her li Tirkiyeyê her derê ê ku birincî bûne birincî de hatine ba Cumhurbaşkanî. Pêşî ez çûm ba Abdullah Gül. Berî du sal e. Em çûne wirê em çûne Bolu Avantê. Deh rojan li wir me. Hanî xwarina me her tiştê me me bi Cumhurbaşkanî re xwarin xwar eynî sifrê. Em êvarê me hevdî re mangal çêkir. Yanî zehf tişkî xweş bû. Hediye dane me, meaş dane min. Du salan meaş hê jî meaşê Yani lûtkeya dewletê ji alîkariyê dema bide wisa eleqeyek nîşan bide ew jî hêzek dibe. Piştî wê Recep Tayyip Erdogan başbakanê me em çûne ba wî dîsa çûme Anqara. Îsal jî ez çûm dîsa ba kirine min ez çûme koşkê. Em deh roja li wir jî mane me xwarin xwarina zehf tişkî xweş bû. Wa jî lo destek da me meaş da me hediye dane me. Dîmen Engîn hebe amade be em bînin ji hevdîtinê. Yanî zehf tişkî Ew jî eleqeyek mezin nîşan da. Ewa ji xwe dîmenê de jî em dibînin bi hev dûre. Başbakan Davutoğlu em em dûre jî görüşmüş bûn. Jî wek keça manê vê. Ev her sal ba dikine min a ji ber vê başariya em her sal ba dikine min. Gelek baş e. Yani xwedî te derkevin gelek baş e. Ê Pinar Pinar qal bike Pinar. Ka bêje Rojda dibêje ez beriya qulûbê ez birçî mabûm. Ez jî lo bûm. Tu jî sa bûyî. Wexta saetim şekalam tune bû. Ez te bixwim ma. Lo şekalê me xetkabûn, me elemet kirin. Ket me derecê elemê de. Ez ketime nav qulûbê de, cilik dane min, xwarinan dane min, servîs dişandin. Yanî gelekî alîkarî didane min. Gelek baş e. Ê Pinar, vêga em ê werin ber bi pêşbirkê ve, em ê werin te çawa amadehiyên çawa kir lê kam Pinar li malê de Pinar keçikeka çawa ye? Li dibistanê keçikeka çawa ye? Gelo mamosteyê ji we Pinar dibên çi? Zehmet e, zor e. Yanî hem carekî ve spor, antrenmanên ez bawer im wisa zêde zêde, carekî din ve jî dibistan, carekî din ve li malê ji bo em bêjin berpirsyarê dê û bavê xwe ye jî. Çawa ye Pinar keçikeka çawa ye? Ka qala xwe bike parîkê. Dersên baş in. Min bîrîncî dönemê teqdîr anî. Kam bêjin çi êdî? Tamam dibistan vê derê xelas bû. Ji xwe dibistan gelek baş. Sporê de jî em gelekî ew dikin, em dixebitin, em dixwazin em başariya elde etmiş bikin. Xêra bölge müdüriyê me, genel müdüriyê me, mamosteyê me em gelekî ji wan spas dikin. Gelekî alîkariyê didine me. Gelek baş e. Heke kekê Qutbetîn qal dikir ya digot em ji xwe re carna henekan jî dikin, sohbetan jî dikin. Qet tiştek wisa di bîra te de maye tiştek wisa belkî komîk hebe, belkî tiştek wisa xweş hebe. Bêje, bêje, bêje. Bêje, bêje. Qet. Bêje. Neke. Em dara xwe de lîstika dilîzin, em partiya dikin, tiştekî xweş e. Dom got. Lê jî tê wê derê. Do, do. Ka min jî tevlî qulûbê. Were ava dom got Pinar, heydê em herin nan bixwin. Wala ez têrim tu ji bo xwe dibêjî. Got ez têrim tu ji bo xwe dibêjî. Bersivê me ji hema amade ne hazir e. Erê, yalnız çîroka wê yê dî jî heye. Çi ye? Ya Balıkesir kebere ji te re bêje çawa kiriye? Ka ka qala Balıkesirê bike. Em yarişê de bûn, ez li pêş bûm, hevaleka min ba min bû Şevval. Em pev re diçûn, ew îlk defa dihate yürüyüş yarişî ya ew kê dixwest bûbû bîr, ez jî dixwestim lê min bîrîncilika xwe şampiyonlika xwe dayê. Hî, te da wê? Ji bo çi? Ez dixwestim keyfxweş bibê. Hî, ê ka tu lê. Ay ez hêstiya bûm. Hay heqa dema meriv li Pinar dinêre vê divê keçikeka biçûk lê bi dilê xwe yê mezin, bi rihê xwe yê mezin, bi mêjiyê xwe yê mezin wala tev divê gelek yê mezin ku wek emrê xwe oy ez ê wan hêstirên çavê te bixwima. Êgrî can çiqas tiştekî xweş kiriye yanî ez te pîroz dikim. Yanî yên ku ewqas em dibêjin ya ne di emrê de ye dema em tişta hin tiştan Bibêjin qala tiştan bikin a yê gelek mezin bira eyb bikin ji Pinar. Yani kî dikare vî tiştê bike ez bawer im tu kes jî nikare. Yani hewl bi dest heke tu nax bêje ha yani em tişta parî nakin dev jê berde ez bibêjim a ji te rast e rast bira ji te re be em parî jî nakin tişta ewqas em dibêjin em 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 lê Pinar yani wê yekemtiya xwe jî daye hevalê xwe. Te da wî rast e rast te dayê. E wê çi got? Ew jî keyfxweş bû. Bilo hêstir çavê jî hatin. Ay. Ew bi şekil hevatî û hêj dewam dike? Ew bi xwe bila dewam dike. Divê ew qet dev ji te bernede. Yani dosta hevala herî rast. Ya ji xwe ew kê me hene em bên em ê di eynî malê de bin. Em mezin jî bibin em ê em ji hev ayrılmış nabin. Oy qet ji hev dûr neqetin. Ay çiqa yani di vê heyamê de jî bi taybetî dostaniyên hevaltiyên wisa çiqa pêwîst e, çiqa pêdiviya me, çiqa hewcedariya me ji bo vê yekê heye. Ay ez ji vê derê vêga kelogirî bûm pira negirî ay ez werim rondikên çavê te. Ez heyecanlî me biçekî. Kelecan jî heye û tu hestiyar jî bûy. Ji bo van tiştan divê meriv ji xwe hestiyar bibe. Yanî wana em qet dev ji van tiştan bernedin. Tiştên wisa manevî, tiştên wisa ji bo hevaltiyê, ji bo dostanî xwe me zû daye ji bîr kiriye mixabin. Hezar cara mixabin. Ev Pinar carka neka a ji we re got a ji we re ev a hevaltî dostanî ev e. Oyî şika peçeteyek bînin. Şika Faruk bînin bînin oyî. Ez te bixwim tam negrî negrî. Negrî te hê gelek gelek serkeftina ji xwe bi dest bixî û ti hevala xwe re jî dîsa dewam dikî. Na ez heyecanlî me onda. E ek bi kelecan e. Keke xizmetî. Kelecan heye kelecan. Ka em wê kelecanê çawa ji holê rakin? Ka çawa ka çay haniye ji Pinara xwe de ji we rasî. Tiştekî neka xweş bînin bira kelecana Pinar biçe. Kelecan kelecan ji xwe tiştekî ew jî şêrîn e. Dema pêşbirkan de jî ne wisa çiqa kelecana te vêga heye Pinar. Pinar Pinar inga em hatin TRT Kurdî inga me bi teyarê anî Enqerê Pinar jî li bam bû Pinar bam bû teyarê siwar bû nû teyarê siwar bû rehet bû hiç netirsiya jî hiç hiç min got Pinar tu natirsî got ji kur tirsim. Ew hewqa ji wan dijberên xwe yên bi hêz natirse îca wê ji balafirê bitirse. E balafirê. Gelek baş e. Em qal bikin bira Pinar parikî kelecana wê derbas bibe Pinara me ya şêrîn oy tu negirî tu qet negirî tu her tim bikene yanî wî dilê te yê mezin wî rihê te yê ewqas em bêjin tam xwezayî tam li gor rihê însaniyetiyê qet bira negirî wan çavê te yê delal. Em dewam bikin weke antrenorê me parikê dibêje hema hûn xeber de li wê temaşe bikin li wê sekiniye ên me bi çavan şîne antrenorê me. Antrenorê me jî Xwedê şîfayê bidî. Sê heb zarokî ne ke sê heb zarokî ne sê heb zarokî jî rehesiz in. Bênakê şev û ro bi texsiya xwe weke bavekî, weke birayekî 24 saeta wa zaroka gê wa dibê mala wa nakê. Yanî ozel û ewqat kê bara. Yanî tişê ba zarokê Batmanê re dikê wellahî kêm kêm însan dikin. Ez Ez av dibê mala wî jî ava. Ê ku mekê wana ke derbas bûne mala Umîd Xoca, Îbrahîm Xoca, Aydin Xoca, Heqî Xoca, ê ku li qulûba me mamostetî kirine Weysî Xoca, Xeyretîn Xoca mala tev ava, tev mamoste ne, bi eliyetlî ne ji bo ji bo gelê Batmanê, ji bo zarokê me tiştê ji destê wana kê tê tênne cî, tênne cî. Gelek baş. Bika em berê xwe bidin wek bawekî ji qada sporê me got olimpiyat. Olimpiyat ji bo sporvanan gelek girîng e. Yek ji armancên em bibêjin yên Batman Petro Sporê jî yên sporvanan jî ev e. Dema em divên olimpiyatan de di organîzasyonên werzîşê yên mezin de dinyayek piçûk demborî be jî tê afirandin. Çawa netew, ol, ziman yên cûr be cûr cuda û cuda tev dibin yek dinyayek biçûk diafirînin. Helbet em bibêjin dîsa armanc çi ye? Serkeftin e. Ez bibim bi serkevim welatê xwe bi pêş de bim ji aliyê sporê ve. Lê belê bê şer, bê pevçûn çiqas tiştekî xweş e. Em dibînin spor yanî ciyekî ewqas qadekî ewqas xweş e. Lê tevî em bêjin rastî dema em bêjin ji rastî car caran dûr dikeve. Wek herî dawî nûçeyek em bibêjin niha di rojevê de guncaw e. Maria Sharapova ku di tenîsê de navekî girîng e, dopîng derket. Dema di sporvanan de van encaman derdikeve holê hem ji bo sporvan hem ji bo wî welatê ku temsîl dike gelek mixabin tiştekî pir nexweş e. Reklamekî xirab e jî. Reklamekî xirab e jî. Hûn ji bo vê yekê çi difikirin? Dopîng çima dopîng? Textorê me hene tenduristiyê de qulûba me de tiştê wilo tune. Êgo yanî kesînlikle tiştekî wilo tune. Lê ev ji wa re bi tirkî dibê hebê vîtamîn yanî hebê qewetê. Hebê qewetê bi rapora textora li tehlîlê zaroka dikin ka ji kî re çi lazim e, tevî diyetisyen li wanakê dimeyzênê ka ji kî re çi heb lazim e, kêm, rast falan wanakê teva tespît dikin. Umîd Xoceyê me mamosteyê me û tenduristiyê me bi wa re diçine xistexanê li xistê li wanakê îlacê wanakê dine wanakê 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 dixwin. Axlebî jî qulûba me ji va ewka dûr e. Ji va tiştê nexweş nexweş dûr e zarok in. Em gon va tişta bikin îro belkî tiştine zehf belkî di rojê kin de em tiştê baş bikin hema di rojê dirêj de em ê em ê xwe Nebaşiyek mezin. Nebaşiyek navê me bi nebaşî derkeve. Vêga mes di sê di heb keçikê me yê dî jî hene. Ew nakê çûne Îngiltere. Çûne Îngiltere, Londrayê, çûne Portekîzê. Ew vêga ê Bazanê di milî teqim de ne. Ew jî navê yekê Remziye Temel e, navê yekê jî Gulîstan e, Gulîstan Pekmezcî. Pekmezcî ew nakê jî di milî teqim de ne. Yanî weke çawa ev zarok tên, vêga min got, min got berê Qaskêdî min got, me qala zarokê Batmanê teva kir, me anî ziman, ew nakê jî hene vêga ne ev tenê ne. Me ev nakê îro di va başariyê we de me wanakê vê vê pêlê anî. Vê xwarka me berî dê 15 rojan balî kesî rê bû şampiyon. Ê rojda ji xwe ew jî topê jî dileyzê bi taximê topê li Antalya bû unîversîteyê ji wê dirê me wênakê anî vê dirê. Yanî gelek Petrospor li ser heremê bandora wê heye. Gelek baş e. Yanî me got çi carekî nav derkeve êdî tu çi bikî çiqa hewl bidî ew nav li ser te weke me got ya reklameke etîketing ne baş e xirab e. Weke Şarapova çar sal were dûrxistin ji ewkê navê Rûsya jî bi gişt pê xerab bû. Neteweyên Yekbûyî wê ji projeyên civakî dûr xist. Yanî pir wisa tiştên ne baş diqewime. Paşê meriv ji bo carekê weva difikire lê belê di dawiyê de tiştên ne baş diqewimin. Pêvajoya namzediyê û serîlêdanê ya ji bo olîmpiyatan, şampiyonên dinyayê çawa tê kirin? Yanî em wê pêvajoyê surecê jî biaxivin. Yanî çawa serî lê didin, çawa hûn xwe amade dikin ji bo şampiyonî yan sporvanên xwe? Vêga pêşî di nava heremê de nava heremê de yarişme çêdibin. Pişt re dibe ya Tirkiyeyê. Li her cihê Tirkî digine hev yarişme me çêdibin. Di vanakê de ê ku herê tîmê netewî ê ku dereca bişkênê vanakê cara careke dî têne nava hev têne civînê li wê derê careke dî Bi dest spora xwe dikin, bi dest maçê xwe dikin, pişbirkê xwe dikin li wê dirê kî baş bê wana ke dibine olîmpiyata, wana ke dibine tîmê netewî tev derece ne, tev saeta ne, tev mamostê Tirkiyê temam wa teqîb dikin. Îro dibê li kuçê Batmanê li felan mehelê zarok ke karin lê meyzin ev duruma wî çi ye? Ew nakê jî vêga dibê gîdin gîdin dibê bi tirkî dibê gîdin Batmana baqin Batman Petrolspor Kulübünde şu anda Falan falan branşlarda çok etkili sporcular var. Dibe Tirkî dibe onları takip edin. Mana ke wilo amade dikin ev tiştekî pir girîng e. Girîng e. Girîng e. Belê baş e. Em dîsa dewam bikin me got çawa xwe amade dikin ev yek girîng e. Em olîmpiyatên havînê jî bibêjin yên 2016 yan li Rio de Janeiro ya Brezîlyayê, Madrîd a Spanyayê, Tokyo ya Japonyayê û Chicago ya a tûra ewil dê li Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê. Em ji wênakê îsal bi Sînan hêvîdar in. Sînan Sadak. Sînan Sadak ku bername dawî bi. Û Recep Çiftçî ew jî di judoyê de ye. Ew jî îsal bû Tirkiye şampiyonê û Ewropa ikincisi. Ew ê biçin ê havînê ne sal? Yanî vêga li milî texim qempîne. Gelek baş. Tîmê netewî de ne xwe hazir dikin. Xwe hazir dikin ê qerara wanakê jî ê meyzêne ka çi kirine çi nekirine ê mamostê wanakê ê ê ê qerara wanakê bidin. Wanakê. İnşallah. Sînan Sadak jî gelek jê hatibû. Em silavê xwe jê re bişînin bernameya din de. Pênc heb bira hene. Bavê wan nekir Batmanê li ba me tap sînemasî ji xwe re esnaf e. Dibe esnaf e pênc bira her pênc bira jî têne gulaşê. Tên gulaşê işte. Ji alê Xwedê pêxember ve tev jî baş in. Maşallah. Tev jî baş in di mal de biyoka reqabetekê. Ê got çentê xwe tênê û têt li wanakê di meyzênê birakî birayê wayê mezin bû Tirkiye şampiyonî. Êdî çûn zam kurê de li ewkê çû Bursayê derece şikand. Yanî tev dereca dişkên û çav hev dikin. Neyse. Yani reqabetek şîrîn e. Reqabeteke şêrîn e bi çav hev dikin dibê di malê de bi xwe ew dibê eşte çêtir im ew dibê eşte çêtir im dişorin. Zaroka ma berî dim ha me vanakê bire Antalya. Antalya maçê gulaşê hebû. Maçê gulaşê hebûn rebena di nava wa de geleka behr nû dîtibû. Û têl û têl nû dîtibûn. Hinga zarokê me wilo ciyê xweş bibînin, ma memleketê xweş bibînin wa tiştê hinga ku setiqa de bidê wana kê hinga ku li xwe emîn bin, ew zarokê me naçin tiştê pîs nakin. Gerek em li wana kê bibine xwedî. Ev zarok zarokê heremê tevî ne, yê Tirkiyeyê tevî ne. Çawa Tirkiye petrollerî. Esas îşê Tirkiye petrollerî neftê ji bin erdê derxê. Neft. Erê. Neftê derxê îşê we nake neft e. Erê. Petrol e, neft e. Petrol e, neft e. Dibe ya va şeş salî sosyal projeler kapsamında dibe ji bo alîkariya xelkê Batmanê. Va zarokan wana ke dibine xwedî. Berê tîmê me yî tîmê me yî futbolê hebû, baxlî me bû. Va sê sala sê sala wina ke ji qulûbê derketiye. Vêga tev hedefa me salon sporî ne. Bi gelek baş e. Razaniyê me salon sporî ne, razaniyê me tev ew. Bi vî şeklê em midûrê giştî yê petrolên Tirkiyeyê yên TPAO yê Besim Şîşman jî û yên din jî kedkarên vê yekê jî pîroz bikin û em spas bikin. Belê rojda em dîsa dewam bikin. Rojda ji bo kesên ku weka te dixwazin vê serkeftinê bi dest bixin, kesên ku wek dibin bê bêjin ew jî ez jî wek Rojda dixwazim dengê xwe bidim bibîstin. Bira çi bikin? Pêşniyarên te çi ye? Çawa bikin bira? Vêga ê ku dixwazim bine weke min zehf in. Wê roja ha ji telefon ji min re hat li Batmanê, Batman Lîsesî Mudurê oqilê li min geriya got roj da van tiştê te dûmîş kirine got öğrenciyê oqilê behsa te dikin di dersê de. Telefonî min kir got vera got were îşte oqila me em ê em ê piçikê ewkî bikin em ê behsa te bikin anî tê behsa xwe bike tê ji öğrenciya re bera çav te bikin bera ka bê tê çi ji we re bêje. Ji ber wê ez çûm min got herime oqilê ji xwe ev ez ji vir ez ê ji vir herime ba li ba wan ez ê herim xweşanî wa jî bidim. Zehf dixwazin wek em bibin. Golo cana min dibînin bêvaya rojda diçe dûr de hanî behsa min dikin bêvaya ew bûye şampiyon em jî dixwazin bine weke bên mehelê got çime mehelê got servîs min deyne malê tev bazin dora erebê hanî zehf dixwazin ew jî wek em bibin zehf dixwazin ha ez divê jî bêjim zehf in ê mehelê va koşa ya ê got va dirê li Batmanê Mucewher zehf in. Belê. Kay cebra Pinar ji me re bibêje. Pinar, tu çi dibêjî hevalên wek ku tu hê 13 salî yî, yanî yên ku wekî te 13 salî ne hê biçûk in, yanî bira çawa hewl bidin, çi bikin, ji wan re tê bibêjî çi? Ew jî dixwazin bibin noka me. Bila ew jî pêşî sêwa, sonra werziş bixwazin bila wene wek me bila hene oqila ji beden û casiyê xwe re bên eger ji distê beden û casiyê wa werê karîbê wa bişênê derê bilo derê baş ciyê sîporê ew jî karin bibin wek me yanî tiştekî xweş e. Tiştekî xweş e dikarin çima nikarin tu jî dibêjî eger hewl bidin bixebitin hemû tiştan dikarin bi dest bixin piştgirî jî hebe ew zêdetir dema tev bibin yek Ew ê bibin Pinar Tal jî ew ê bibin Rojda Özdemir jî. Rojda stranê me ji bîr nekin em ê ji te bixwazin dîsa. Em dewam bikin îca bi antrenerê me re ku ew jî êdî tam got cananê bi çavan ku bafin em ê heta ji destê me re zê tevkariyê bidin ku bi zimanê tirkî zêdetir dixwaze xwe îfade bike. Ümit Kemal Pişkin me vêga behs kir, me qal kir vêga wek bawekî profesyonel hûn dikarin bibêjin. Gelo ew ê çawa bikin, yên jêhatî kî ne? Bira ew xwe bi xwe bi xwe pêşî çawa kifş bikin? Belkî nizanbin yên vêşarê be yan jî derfet tune be hemû kulûb nikarin yek bi yek belkî herin bigihîjin wan bêjin ka kîjan jêhatiye. Ew ê çawa xwe kifş bikin? Bira çi bikin? Pêşniyarên wê. Demin siz bahsettiniz işte Rio Olimpiyatları ve Pekin Olimpiyatlarından bahsettiniz. Şimdi planlama içerisinde Pınar Tutal'ın 2020 Olimpiyatlarında yer alması düşünülmekte. Plan ve antrenman programı bu şekilde devam etmekte. Rojda için önümüzdeki dönemde bir baraj denemesi var. Onun sonucuna göre bir plan yapılacak. Yalnız 7 tane sporcumuz olimpiyat için 2020 için hazırlanmakta. Yani milli takımda yer alabilecek ve 2020'de Batman Petrolspor'u ve ilimizi temsil edecek sporcular yer almakta. Yani ben bu çerçevede fazla sözü uzatmadan katkılarından dolayı özellikle ve özellikle Türkiye Petrolleri ve Genel Müdürümüze ve kulüp başkanımıza teşekkür ediyorum. Yani sporcular başarılı ve bu şekilde devam edecekler. Yani 2020 inşallah gideceğiz. İnşallah. Yani 2020 olimpiyatları, Tokyo olimpiyatlarını bahsettiniz, değindiniz. Mamosteyê me antrenerê me jî dibêje ji bo vê yekê roj de îşallah eger amade be, hazir bibe ew ê biçe li Tokyoyê ku 2020 de dê were lidarxistin. Stenbol jî namzed bû dê were bîra be lê nebû. Tokyo jî vayê bû du car xwedî maltiyê dike. Sala 1940 de ji ber şer nebûbû li wê derê nehatibû lidarxistin. Li wê derê înşallah di olimpiyatan de jî Sporvanên me yên ku ji herêmê derdikevin ew wiha me temsîl dikin gelek baş e. Rojda em ê herî dawî ji te stranê bixwazin. bi şeklê me dawî bidin sohbeta xwe. Qet nereve. Kekê Qutbetîn em ji aliyê futbolê jî bi rastî min dixwest îro em li ser tîmê me yên herêmê jî biaxivin ku Amedspor van demên dawî de jî bi piranî em ser bilind in. Batman Petrolspor jî gelek hewl dide lê belê mixabin diltengiyê ku dikişînin kêmasiyên ku ew jî her tim bilêv dikin. Yanî destek piştgirî muhîm e ji bo kulûbên mezin em bibêjin. Em qala vê yekê jî Tîmê tîmê min jî ez jî 15 sala li ser tîmê Batman Petrolsporê bûm. 15 sala di futbolê de me zaf tiştê baş kir. Belê. Spor, futbol, kurmancî jê re dibêjin dibê meslekekî nankor e. Hinga ku tu li pêş xê, tu dereceyê sonucê baş, encamê baş bistênî, xelk tev pey te ye. Hinga îşê te ter zar mixabin, kes berê xwe nadê te. Taqmê me yê heremê jî, taqmê taqmê me yê heremê jî îro zaf siqintiyê wan ake ne, tengasiyê wan ake zaf hene. Îro mesela Gerek sîpor weke sîporê bimêne. Sîpor Stenbolê jî, li Batmanê jî, li Diyarbekir jî gerek sîpor û siyaset nekeve nav hev. Nekeve nav hev. Kêmasiyê wa jî hene. Gerek gerek spor îro pazar însan, 10,000 însan, 50,000 însan bi xêra sîporê digê hev. Digev mesela enga em tîmê me hebû em diçûne Stenbolê digot Batman diçûne Trabzonê me dostên nû nas dikirin hevalê baş nas dikirin tîmê herêmê kêmasiyê wan neke zaf in kêmasiyê me jî hene piştgirka wa jî tune îro ez ji tiştekî fam nakim ez dibê hedê ez ê vî îşî bikim xwe xweka canan heta hatiye vê sewiyê hezar heb derî de derbas bûye re. Çi kişandiye ew zanê, Xwedê zanê, em zanin. Ê dibê rojekê ez jî ez ê me weke xwe hadê pêre pêre zatim selam aleykum wela ez ê ez ê şûna te ez ê rûnim. Ez ê me weke te. Ev çê nabe. Ev çê nabe. Em daîma dibê ev hakim xerabûye, ev taqim wilo ye. Em daîma qisûrekê ji xelkê dibînin. Gerek em pêşî qisûra xwe meyzên. Kêmasiyê me çi ye? Çi kêmasiyê me hene? Ev çima em serx naxin? Kêmasiyê me bi kurtasî em dibêjin çi ye keke kurtasî? Kêmasiyê me pêşî spor yöneticiliği ego vî îşî bikin gerek zane bin. Gerek antrenör îro di Tirkiyeyê de tu dibêjî wilo antrenorê baş hene îdealîst hene manakê nayêne serê tîma diçin ego kî xwe pazarlamîş kê kî xwe navê xwe derxê kêr newê jî zilamî nakê hebe dostekî wî nakê hebe wî nakê tinim Têne serê tîma ew jî çi dê heb futbolîst çewraxê dor û dosê xwe tênê çend quruşê xwe lê dixê heftî kedî ê herê ji xwe ne xema wî ye. Gerek hedefê me hebin. Gerek hinga em îşkî bikin. Îro hinga ez tu hevdî re ne rast bin gerek em bi rê ve neçin. Goj yekî yeqîn nekim gerek ez pê re neşixulim. Yanî baş e yanî divê pêşê rexneyên bibin ser xwe yanî em çi dikin li gor vê yekê paşê ji derve em bigerin. Ev bi rastî jî girîng bû. Futbolîstê werê di Stenbolê bi Antalya bi sedhezarî bi 130 nayê Diyarbekir û Batmanê. Ew deniza Batmanê heye, deniza Diyarbekirê çî Batmanê û Diyarbekirê? Dibê ji xwe re zêr me Stenbolê tîmê Stenbolê di êvarê zêr me ba diya xwe bavê xwe ber behrê ji xwe re bêhna xwe berdim. Û ez ê ji xwe re bigerim, ez ê herim çi qehra Batmanê bikişênim. Yani ema enga got teqê xelkê ê me enga Tirkiye petrolê taqmê me bû. Navê taqmê me derketibû. Îro tu quruşê heqê te mesela me digot heqê te quruşke Canan xanim heqê te quruşke wela qeweta me digê vînakê qulû başqaniyê me Hebîb bê Hebîb Tanrısever. Digot heqê me quruşeke Dixwaz hesabê te were tê werê hesabê te newê te nayê ema ew quriş me di zemanê wa de dawa îtbareke me hebû guveneke me hebû xel dihat. Gerek tîm tevlo bûn. Belê. Yanî ji ber çi me got yanî bi taybetî em dixwazin ji xwe em ê vê yekê ji xwe re bi taybetî bikin mijar di bernameyeke xwe de em ê ser bi taybetî futbolê jî. Di televizyona de em dimeyzênin. E wextê me. Herêmê herêmê nas nakin. Topê jî fam nakin. Stenbolê ji xwe re dirûnin, televizyonê deheb ji xwe re dirûnin. Li ser heqê falan jî dibê bîwilo kiriye, bîwilo kiriye. Heya wana kê çişkî jî tune. Ya wilo çênabe kî. Gerek em saeyê wir bibînin ka çi dikin, çi nakin. Ez îro hatime TRT Kurdî, ez meyzênim ji xwe re ka kî çi dike, çawa dike, durma wa çawa ye. Kêmasiya wa çawa ye, durumê wa çawa ne, gerek ez tevî ji xwe re bêrime ber ber çava ber ber çava. Ê be enga vana kê nebînim dor xwe ve wela vîna kê wilo kirê çênabê. Rast e. Ji her alî ve çi xweş we got meriv pêşî bibîne bi Pêşî bibîne. em dibêjin kela hezogê Heskîfê ku bi hezaran em bêjin bermayîkên arkeolojîk cûreyên endemîk di nav xwe de dihewîne ciyekî ewqas yanî mîratekên kevnare di nav xwe de dihewîne. Meriv bibîne Batmanê, meriv bibîne Êlihê û spora wê derê jî. Batman welatekî pir xweş e. Welatekî pir şêrîn e. Însanê Batmanê û herêmê qedirşînaz in. Îro ji Wanê deprem çêbû tevatina Batmanê, miletê Batmanê deriyê xwe heta paşî ji wan re vekirin. Îro Cizîrê hatine Cizîrê hatine hakeza. Ji Sûrî hatine hakeza. Yanî Dibe ya bi tirkî dibe algılama. Em fam dikin ya dê miletê Batmanê fam dike qedrê însanê xwe yê heremê tev digirin. Tev digirin ji bo wilo bela ji bo Batmanê ez ez ji miletê Batmanê tevê re dibe mala we ava ez zaf ji wa re ez wanakê zaf kêfxweş im. Gelek baş. Hêda em vê agahiyê jî bibêjin ji aliyê Wezareta Spor û Ciwaniyê ve jî li hêwana sporê ya girtî ku bi 2000 kapasîtekê hatiye çêkirin, hêwana girtî jî hatiye çêkirin ji bo ku tevkariyên bidin sporê werzişê. Ev yek jî girîng bû em viya jî bibêjin. Belê me qala gelê Batmaniya jî kir. Me got erê wele şêrînên dilgerm jî ji xwe gelê herêma me tev wisa ye û deriyê xwe ji her tim ji her kesî re jê vedikin. Em dibêjin bajarê petrolê neftê belê ji her alî ve bajarekî kevnare yê qedîm e jî û ji wê derê wiha ciwanên wiha zarokên serkeftî jî derdikevin. Em gelek gelek spas dikin. Kekê Qutbettin Barlak şêwirmendê çapemeniya Batman Petrosporê. Em serkeftinê dixwazin înşala kar û barên we bi awayekî em bêjin hêsan ji alî her aliyan ve ji bo derfet ku zêdetir were nîşan dakin çê bibe. Înşala em serkeftinê dixwazin û dewamiya vê yekê were. Di Batmanê de bela we ev kê me dîtin. Ev ev çalışmeyê me we dîtin dawetî virê kir. TRT telezyona TRT Kurdî û ê gol pêş kamera ne, ê li jor in yonetmenê wana kê çirîska TRT Kurdî hevala canan ez zaf bi kêfxweş bûm mala we ava ez gelek spas dikim înşallah xeberê û encamê baş em ê bêtir ji we re bişiyênin deriyê Batmanê jî ji we re vekirî em dixwazin hûn rojekê werine Batmanê em we li wê dirê jî bibînin û ê go heta vêga Di telezyona TRT Kurdî me diyar dikem silavê xwe yî pir germ bi dilekî germ û şayî em ji wan re dişiyênin û yonetîciyê Petrolsporê pêşî Gelemper Besîm Şişman, Serokwezîr Gökhan Akın, Yönetim Kurulu üyeleri û ê ku li wir dişixulin hevalê me teva em silavê xwe yî pir germ ji wan re dişiyênin û ji Batmanê û herêmê teva re silavê me ji Êlihê re û ê ku qewetê didê me Rojnamê Batmanê teva ji rojnavê Batmanê teva silavê xwe ji wan re jî dişênin. Tamam gelek baş em jê spas dikin û em bi Pinar û Rojda re jî bibêjin gelek spas dîsa em serkeftinê dixwazin ji bo we we em bi dilê me şad kir em bibêjin em serbilind in bi we. Bi van skoran, bi van encaman înşallah dewamiya wê were û ji bo ciwanê me yên di serî de Batmanê ji ber ku îro mêvanê me tev ji Batmanê bûn ji Êlihê bûn em dixwazin û ji bo gelê me yê herêmê tev ji bo ciwan, ji bo zarokên wê derê ku niha li benda kifşkirinê ne em serkeftinê dixwazin. Înşallah wê dewamiya wê were û ji mamosteyê xwe ji antrenor, rahêner Birêz Umîd Kemal Pişkin re jî em gelek gelek spas dikin. Roja kîjan stranekê kîjan? Ez Ez ê yekê bêjim ema zehf. Kurt e, kin e. Ez ê nêvî Na na te bi tirkî bi kurmancî bêjî. Ha dixwazî her du ziman. Kurmancî bêjim ema Tamam hema bira ji dengê te em bibîstin qet ferq nake kin yan dirêj gelek. Belê temaşevan ja di vê navberê de ez ji xatirê bixwazim sibê em ê bi bernameyek taybet ku beriya 21 Adarê em ê Newrozê li vê derê pîroz bikin bi diger mêvanê xwe em ê sibê dîsa Li pêş berê we bin heta sibê em dibêjin li xwe baş binêrin bimînin di xêr û xweşiyê de bi dengê xweş yê roj de em ê xatirê ji we bixwazin. Li jîra çiyayê lê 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 nav gul û giyayê. Dar hejîrokê Xem revînokê Nav gul û çiyayê. Dar hejîrokê Xem revînokê Dar hejîrokê Xem revînokê.